Îro em ê behsa pirseke girîng bikin ku heta niha weke girêkeke kor maye. Çi ye? Ketina du helîkopteran e li Duhokê, tê de neh endam û berpirsên antî-terora Hêzên Sûriya Demokratîk HSDê canê xwe ji dest dane. Ew helîkopterên ku ketine yên kê bûne? Ji Rojavayê Kurdistanê diçûne ku derê? Çima diçûn? Çima ketine? Kî ne yên ku tê de canê xwe ji dest dane? Berpirsê Ofîsa Rûdawê li Duhokê Nasir Elî dibêje îro termên du kesên din li cihê ketina wan her du helîkopteran li gundê Bêrkiyatê, gundekî nahiya Çemankê ye li Duhokê hatine dîtin. Yanî hejmara wan kesên ku canê xwe ji di ketina helîkopteran de ji dest dane dibin neh kes. Nasir Elî dibêje ew du term, termên ku nû hatine dîtin ji bo pijîşkiya dadî li Duhokê hatine şandin. 15 vê mehê, meha Adarê li nahiya Çemankê li navçeya Amêdiyê ya Duhokê du helîkopter ketin. Heft kesan tê de canê xwe ji dest dabûn. Destpêkê wiha hatibû gotin, Çar zilam bûn, sê jin bûn. Li ser wê bûyerê Hêzên Sûriya Demokratîk HSD ragihand ku ji ber şert û mercên hewayê yanî ba hebûye, baran hebûye, her du helîkopter ketine xwarê, tê de neh kesan canê xwe ji dest dan, yek ji wan Şervan Kobanî bû, Fermandarê Giştî yê Hêzên Antî Terorê. Hêzên Sûriya Demokratîk HSDê gotibû ku kesên di helîkopterê de endamên yekîneyên antîterorê yat bûn û ji bo perwerdeyê ji Rojavayê Kurdistanê diçûne Silêmaniyê. Bêguman em ê vê mijarê bişopînin. Li ser vê bûyerê Encûmena Asayîşa Herêma Kurdistanê di derbarê bûyera ketina helîkopterên HSDê de li navçeya Çemankê ya Duhokê daxuyaniyek da û ragihand ku ew helîkopter bê destûra dezgehên Herêma Kurdistanê firiyabûn. Encûmena Asayîşa Herêma Kurdistanê dibêje, HSDê îtîraf kir ku du helîkopterên wan ketine xwar û neh şervanên wan canê xwe ji dest dane, lê asayîşê tenê helîkopterek û termê heft kesan dîtiye. Ew helîkopter di navbera Silêmaniyê û Rojavayê Kurdistanê de bê destûra Herêma Kurdistanê firiyabûn, yanî bê destûra Herêma Kurdistanê derbasî herêmê bûne. Li gorî zanyariyên asayîşê ew helîkopter li çend bargehên Silêmaniyê dadikevin û diçine Rojavayê Kurdistanê yanî trafîkeke çûn û hatinê heye. Aliyekî Silêmaniyê dezgeha asayîşê dibêje bi dizî rê li ber pêwendiyên HSDê û PKKê xweş dike, bi gelek awayan alîkariya wan dike. Asayîşa Kurdistanê ji Hevpeymaniya Navdewletî û Hikûmeta Iraqê dixwaze eşkere bike. Ew helîkopter bi destûra kê li ezmanê Herêma Kurdistanê firiyabûn û kî berpirs e? Îstîxbarata Tirkiyê MÎT'ê eşkere kir ku ew Bi teqîna roja 24 ê meha derbasbûyî li taxa Şêx Meqsûd ya Helebê rabûye, mît dibêje di wê teqînê de berpirsê darayî yê HSDê li Helebê û li Til Rifat Muhammed Yildirim ku bi xwe xelkê Bakurê Kurdistanê bû lê bi navê Hemze Kobanê dihate naskirin, jiyana xwe ji dest da. Wê demê Rêveberiya Xweser MÎTA Tirkiyê bi wê teqînê tawanbar kiribû û gotibû di teqînê de Hemze Kobanê canê xwe ji dest daye, du kesên din jî birîndar bûne.